Li her cihekî bin dem baş, demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Bi amadebûna Serok Mesûd Barzanî Kongreya Revenda Kurdistanî li Hewlêrê birêve çû. Doktor Ebdulhekîm Beşar dibêje enekese êş û azarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê gihandine Amerîka û Rûsya û Ewropa. Grûpên çekdar di birîna darên zeytûnan de berdewam in û herî dawî 600 dar li Efrînê birîne. Ji ber derengketina barîna baranê Kurdên Rojavayê Kurdistanê zêwan çêdikin. Dubare silav. Bi serperiştî û amadebûna Serok Mesûd Barzanî îro Kongra Konfederasyona Revenda Kurdistanî li Hewlêra paytext Herêma Kurdistanê birêve çû. Di kongre de ji bilî Serok Mesûd Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û serkirdeyên partiyên Kurdistanî û kesayetiyên Kurdî yên her çar parçeyên Kurdistanê û Şandeke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê beşdar bûn. Tê de hejmarek gotar û çalakî û stran hatin pêşkêşkirin. Ewên partîzanên me çek û rextê milên wan. Tev rabin bikin dîlan cejn û. Serok Mesûd Barzanî yekem gotar pêşkêş kir û tê de bi xêr hatina mêvanan kir û hêviya serkeftina kongre li beşdarbûan kir. Serok Mesûd Barzanî di gotara xwe de got ku tu carî Kurdan şer nexwestiye û hilnebijartiye, her wiha da zanîn ku metirsî li ser Herêma Kurdistanê heye. Ya herî dawî jî êrîşa hovane li ser sivîl û pêşmergeyan bû. Bi navê Xwayê gewre û mihreban. Amadebûanî birêz, bi xêrhatinekî germî hemûtan dekem, bi xêr bên ser çavan. Endamanî kongre, pîrozbayekî germtan lê dekem ke biryartan da kongreketan Li Hewlêrî paytextê Kurdistan Hewlêrî dijminbezên kongreketan bibestin. Umêdewar im û hîwadar im kongreketan serkewtû bî û amanceke bipêkî ke mebest Ew ye rewendî Kurdistanî li derewe rêk bixirêt, erkekan diyarî bikirên û hemû pêkewe hewl bidin xizmetî geleketan bikin. Xwişk û biranî berêz, ême rewendî Kurdistanî li dereweyî welat Bi samanekî neteweyî zor zor giring dezanîn. Wê we detwanin rolekî zor zor gewre bibînin li piştgîrî mileteketan. Êwe detwanin xotan rêk bixin و lobiyekî bihêz dirust bikin و li hemû biwarêk de rolekî esasî bibînin bo piştîwanî dozê geleketan. Xebatê gelî ême hemîşe xebatekî rewa bûwe, xebatekî aştiyane bûwe we qet Gelê Kurdistan. بژاردەی شەڕی هەڵنەبژاردووە، بەڵام ئەگەر ناچار کرابی بەرگری لە خۆی کردووە و بەرگری کردنیش مافێکی ڕەوایە. بەرگری کردنی گەلی ئێمە بەرگری کردن بووە لە مان و نەمان. قەت ڕۆژێک لە ڕۆژان کورد نەچووتە سەر خاکی کەسی تر و تەعەدای لە کەس نەکردووە، بەڵام هەمیشە ئامادە بووە و ئامادەش دەبی لەمەوداش بەرگری لە مان و نەمانی خۆی بکات. ئێمە ئومێدەوارین و داواکارین کە دۆزی گەلی کورد لە هەموو پارچەکان بە شێوەیەکی ئاشتی و دیموکراسی چارەسەر بکرێت. شەڕ چارەسەر نییە بوو نە کێشەی گەلی ئێمە نەبوو هیچ کێشەیەکی تر. بەڵام خاڵێکی زۆر گرنگ هەیە لێرەدا ئێمە وەکو کورد وەکو کوردستانی بی زۆر زۆر وریا بین خلاف لەگەڵ ڕژێمەکان نابی ببیتە دژمناتی لەگەڵ گەلان. کوردستان نمونەیەکی جوانە بۆ پێکەوە ژیانی ئاینی و نەتەوەیی و هەمیشە گەلی کوردستان شانازی بەوەی کردووە کە ئەم فەرهەنگە زۆر زۆر کۆنە و ئەبی ئەو فەرهەنگە بپارێزرێ وەخت دنیاش بزانی کە کوردستان وڵاتی پێکەوە ژیانە و هەمیشە ئامانجی گەلی ئێمە ئەوە بووە بەرگری و پاراستنی مافی پێکهاتەکان و بەردەوامیش خەبات بۆ ئەوە دەکەین. خوشک و برایت بەڕێز هیویدارم ئەف خاڵەل بەر چاوێ وە بن. ڕەمەندە کوردی کارێکی جدی بکات بۆ خۆ ڕێکخستن و بۆ کۆمکردنا هەمووی دڵسۆز و وڵاتپارێزە لە ژێر سێبەرە ئاڵای پیرۆزی کوردستانێ. دوو ڕێزگرتن لە یاسا و ڕیسایەت وان وڵاتێت کو تێدا دژین و خو دوورگرتن لە هەر کارێکی نەڕاست و دژی یاسا. سێ هاندانا گەنجێت خۆ بکەن بۆ خوێندنێ و خۆ پێگەیاندنێ و پەروەردە زاروکا بە دیروک و زمان و کەلتورێ گەلێ خو کو نابی جبیر بکەن. چار دروستکردنا پەیوەندیت دۆستانە دگەڵ هەمی ئەو ڕەڤەندێت نەتەوێت دیک و گەلوە دانە لوان وڵاتە. هەوڵدانەکە جدی بوو بدەستینانە زۆرترین دۆستا بوو دۆزا گەلی کوردستانێ و هەوڵدان بوو پشتیوانیە وە بکەن بۆ ناساندنا جینوساید و هەمی ئەو تاوانێت کو دەرحەق گەلی کوردستانی هاتیە کردن چونکی پێویستە پەرلەمانێت وان وڵاتە و جەم خەڵکی وان وڵاتە فشارێ دەوڵەتێت خۆ بکەن بۆ هەندێ ئەف حەقە بۆ گەلێ کوردستانێ بێتە ناساندن چونکێ زۆر محاولەیەت هاتیە کردن گەل حکومەتە بەداخەوە هاتان و کە ئەو استجابە نەبووە. ئەوێ پێویستیا فشارە پەرلەمانێت وان وڵاتە و خەڵکی وان وڵاتە هەیە و ئەوێ هەند کارن ڕۆڵێکی زۆرێ سەرەکی ببینن. شەش پشتیوانیا ئەزمونا هەرێمە کوردستانێ کو بەداخەوە هێشتا مەترسی زۆر گەورە هەیە لەسەر هەرێمی کوردستان بەداخەوە پێشی چەند ڕۆژێک لە ناوچەی گەرمیان. و دوێنێ لە مەخمور تێرۆریستان چەندین هاووڵاتی و پێشمەرگەیان شەهید کردووە و ئەمە و حەقیقەتە پیشان ئەدات کە هێشتا مەترسی گەورە لەسەر هەرێم هەیە و من لێرە هەموو خەڵکی کوردستان دڵنیا دەکەمەوە کە تۆڵەی شەهیدان دەکرێتەوە و خوێنی شەهیدان بە فێڕۆ ناچیت. دومایێ هەزاران سڵاف بۆ گیانێ پاکێ هەمی شەهیدا شەهیدێت ڕێکا ئازادی و ڕزگاریە و جارەکا دی هەمە بخێر بێن هیویا سەرکەفتنێ بوو کونگراوەت کەم و مە چاوەڕێیەکە مەزن یا جهودێت توێت بەڕێز هەی و دڵنیا بن ئەوەش دەستێ مە بێ ئەمێت خزمەتەوە دا و پشتەوانێت وەینە خێر بێن سەر چاوان. Rêxistina Zaxoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya semînarek li dar xist. Semînar ji aliyê endamê Polîtbûroya PDKS û cihêgirê Serokê Îtîlafê Diktor Ebdulhekîm Beşar ve hate pêşkêşkirin. Di semînarê de serkirde û kadirên PDKS û efserên pêşmergeyên Leşkerê Roj û beşdar bûn. Endamê Polîtbûroya PDKS Diktor Ebdulhekîm Beşar behsa rewşa siyasî ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kir û got ku Hinek êş û azarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê gihandine Amerîka û Rûsya û Ewropayê. Niha jî bi rexwe dime cem Xanim Hiyam Mihemed endama Komîteya Navendî ya PDKS berpirsa rêxistina Zaxoya PDKS da ku me bi xwe bêhtir ronahiyê bixête ser naveroka semînarê de. Xanim Hiyam dem baş beriya hemû tiştekî eger destpêkê te tu bixê te ronahiyê bixê ser naveroka semînara ku hatî lidarxistin de kerem bike. Dem baş kekê min. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye rêkxistina Zaxo em xwe dibînin partiyekî siyasî beriya ku em çi partiyê dî bin ji ber ku rewşa welatê me rewşa qî siyasî gelek zehmet re dibihûrê. Ev partiya siyasî pêwîst dibînê ku neqeba her demekî de karibê nedwekî siyasî bigerênê yan jî semînarekî siyasî. Me dît wekî û erkekî ku em hevalê xwe li devera Zaxo, rêkxistina xwe ya Zaxo kom bikin û em vê nedwa siyasî em ji we re Hinekî behsa baradoxa siyasî kurdî giştî em bikin. Tê de jî gelek heval beşdar bûn, gelek hevolatî jî beşdar bûn, yanî mueyîd û muazirê hizbê. Di vê semînarê de jî Doktor Hekîm jî li ser gelek xalan sekinî, li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê sekinî, li ser rewşa kes û kar û xelkên me ev ê ku derbederî welatê ji derve dibin, yê ku derbederî welatê Herêma Kurdistanê bûyîn, li ser rewşa wa, jiyana wa jî em hinekî axivîn. Baş e xanim Hiyam, mijarên ku Doktor Ebdulhekîm Beşar li ser rawesta bi taybetî behsa naveroka civîna civînên şandên ENKS'ê li gel aliyên Amerîkî, Rûsî, Ewropa ger tê bêhtir bi hûrgulî ser wê çendê rawestê. Belê, di heman demê de behsa rewşa yan jî cewle ya Encûmena Niştîmanî Kurdî kir ku. Îro wekî pênc hêzên xurt li Rojavayê Kurdistanê hene. Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî karibê çawa bi van hêzê hera guftûgowa bike yan jî danûstandina bike. Cewlewaya Ewropî jî me em meselen Amerîkan dîtin li Îtihad Ewropî gerha gera wê heta Rûsa bû. Li her dereke ku Encûmena Niştîmanî diçûyê de jî Behsa xala sereke ya li ser rewşa herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dihate kirin. Mîna Efrînê li serê Kehniyê Nemaz ev her du cihê ku gelek îro tade bi xurtî li ser têne kirin û xelkê wê gelek derîbê dideynin. Başa yan jî xanim mijarên pirsên em bêjin xweş bikin belê. Pirsên ku ji aliyê amadebûan ve arasteyê doktor hatine kirin ji ber dawiya wê li gorî ku daxuyanî hate ragandin gotûbêjî çêbû yanî ewan bêhtir li ser çi tekez dikir daxwaza ronahiyê dikirin. Gelek pirs hatin kirin. Pirsin hebûn eskerî bûn, pirsin li ser rewşa mefqûdîna bûn, yanî ev kesê windabûyî, pirsin hebûn li ser baradoxa siyasî bûn, li ser Wed'ê mamosteyan û qutabiyan û medresê Herêma Kurdistanê bûn. Gelek behs û munaqeşat li ser gelek xala hatine kirin û gelek pirs yanî di va babeta de bûn bêhtir. Baş e, gelek spas ji bo xanim Hiyam Mihemed endama Komîteya Navendî ya PDKS ku tu min re bûyî. Gelek spas. Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS û Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistan Sûriya semînarek li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Di semînarê de behsa pêşhatên dawî kir herwiha xalên belgenameya gerentiyê ya ku şandê Amerîkî û fermandarê Qesedê derbarê danûstandinên Kurdî-Kurdî îmze kirine eşkere dike. Pêk tê. Xalên wê ev bûn yanî got a yekê in wê mufawezat dest pê bikin jî cihê ku gihaştiyê. A du da wê yanî Emrîka û Mezlûm û Qiyada Qesedê wê pabendî wê beyana a hevdê meha 12 2019 wê multezim in pê ew beyana a ku Heyet Daxiliyê derxist di îdara PYD'ê de. Di hundirê wê beyanê de çi bû? Got em wek dibê Encûmana Kurdî serbest e, bê terxîs wê mekatibê xwe veke, wê kar û barê xwe bike, neşatatê xwe bike û ev întîhakat di heqê wê de wê bên sekinandin. Yanî ew dikare bêje wek îcraat bîne etîqa a go Fransîya yanî danî bû di wê beyanê de hebû. Li ser esasê wê me got em ê derbasî mufawedata bin. Sefîr û Qiyada Qesedê got em multezim in bo wesîqê. Teahhuda sisiya ino em ê yanî van binpêkirina û girtin û tiştê geçiyê dibin em ê bisekinînin û em ê sozê bidin ino carek din dubara nebin yanî ev girtin û lêdan û tiştê întîhakatê di heqê meclisê çêdibe. A çara wê seqfekî zemenî jê li bê danîn. A pênca wê Yanî wek divê ev şerê ragihandinê wê bê sekinandin di nav encûmanê û wek divê PYD'ê ev şerê ragihandinê wê bê sekinandin û xizmet ji vê meseleyê re bikin û car dê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê çekdaran bêhtirî 600 darên zeytûnan birîn lê gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku komên çekdar û erebên hatine bicîkirin li navçe û gundên Efrînê di vê dema dawiyê de bêhtirî 600 darên zeytûnan birîne. Heman rêxistinê daye zanîn ku mebest ji birînê ta ku ji xwe re bikine êzing û bazirganiyê pê bikin û bifiroşin. Ev perçe vîdyo taybet ji erkê re hatiye şandin tê de diyar dibe ku çawedarên temenên wan 50 sal in hatine birîn. Roj bi roj û asta binpêkirin û tawanan li dijî zarokên Rojavayê Kurdistanê bilindtir dibin. Rojane navên zarokên ku ji aliyê çeteyên cwayên şoreşger ve hatine revandin têne eşkerekirin. Tevî ku du zarokên Kurd yên bi navê Îsa Mihemed Îsa û Yana Îdrîs Îbrahîm serbest hatine berdan, lê çarenivîsa bi dehan ji zarokên Kurd nediyar e. Niha jî bere xwe dime cem nivîskar Welîd Hec Ebdulqadir ji Dubey bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Welîd dem baş beriya hemû tiştekî. PYD ji Dêrikê heta ku digihê Kobanê. Li Efrînê ew kampên Şehbayê di destê wê de zarokên Kurd direvînê. PYD ku banga Umet Demokratiyê dike. Di vir de ji ber çi ew ê ku têne revandin zarokên Kurdan e? Ka zarokên pêkhateyên din? Ji ber çi PYD bes Kurdan armanc dike? Tu zanî pirsekê gelekî giring e bi rastî û ev pirsa hinê jî girêdayî ye bi gelek tiştan ve. Yanî ya herî serekî gelo ev zarokê hinê yanî çima ew berê xwe didin vê nifşê zaroka an çima meselen nifşekî ji emir muhedded berê xwe didin wan û wan dibin weke dibêjî vê leşkeriya heger neçar bê ango heger bibine serê çiya. Ev babetek girêdayê ji destpêka pejirandina vê partiya hinê bi rastî a ku berê xwe didê ji kokê ve rehê netewa Kurd her bivê her pêş de herê her kêm bivê. Mirov dikare vegerê tecrûba wa di salên heştiya de wextê ku destpêka şoreşa xwe ya ku navê dikin şoreş dest pê kirîn û destdirêjiya ku danî dîsanê ser xort û keçê me yê ku ji car dî nifşek belî bî kesên ku sef meselen ku em bêjin belkî hingê deh salî 12 salî yan heta 15 16 salî nedibirin lê kesê ku xwe em bê weke cem me dibêjin bekeloriya û sefên destpêkê di zankowa de bi hezarê xortê me ji sanewiyata birin ji meahida birin camîata birin keç jî Bi wê rengê niha ku sibehê bi rastî vekolînin çêbine li ser emrê xelkê an civata me ya Kurdê Sûriye wê mirov bibîne ji 84ê heta noto di duwê jî şikestinek gelekî weke dibêjin munhene topografî ya eciyala wê xelalek gelekî xurt tê de hebe Di wan sala de ez dikarim cardî nimûnekî bi kurtî bêjime. Meseleyê tu carî keçê me keçê me di civata me ya kurdî de keçê me ji 18 sal heta 22 sal 23 sal emrê wê derbas nedibî mesela mêr dikir ila wê nifşên ho mirov danê berçavê min xwest ku ez vekolînekî çêkim mixabin mateyat neketin destê min de ji dervî welat bi mateyatên welê îhsaî gelekî deqîq lê xelelek çêbî Di teselsula eciyala de netîca zêdeyî 3000, 35000 xortê me 40,000 ji civata me bêne kişandin di wê nifşê emir de û di wê mesela di wê ewa xwendinê de jî hemî înîkasa xwe da wek em bêjin civatê û heta îhsaiyatê wê jî. Fe ew wextê ku berê xwe didinê de herbet hedefek ne bes feqet yanî 15 xor 15 zarok birin ew 15 zarok ku çi bikin wê Bîngolê tehrîr bikin. An wê herin ji Emirîlay Abdullah Ocalan xelas bikin. Taban ev tev berî wek em bêjin cureya Sûrî dest pê bike. Piştî cureya Sûrî û nemaze di vê fitra talî de bi rastî ew ev rengê gonhûçê dibine di vê taliyê de bêhtir kêşeya wê navxweyî ye di hundir wê PYD'ê de. Her yekî îro destekî dikişînê dixwazê bêhtir terefê dîtir di hundirê xwe de bişkînin. An jî yanî weke bi yeke leystoka zaroka ye ku a di wan jî her cihekî fişarekî li cihê di nav xwe de li cihekî dîtir dike. Yanî navê çi ev ciwanên rorişker wê bêjin ma yê emeliyên bidine xuyakirin ka meselen Mezlûm Mezlûm Ebdê çi bike çi neke çi eva wî heye. Çi tesîra wî heye tişta me bive em ê bikin û tişta dixwin jî dixwazin jî dikin û ew jî bil muqabil. Welî dizê di vir de bê ev hemû revandin ya zarokan li pêşiya çavê PD û qesede çêdibe. Mezlûm Ebdê çendîn car soz daye ku ew ê revandina zarokan rawestinê ew ê ku temenê wan xwarî 18 sal e vegerîne nehê leşker werine kirin û li gel Netewên Yekgirtî jî îmze kiriye. Yanî Kesek ev hemû soz dane û nik heta weke îro jî yek soz ji wan bi cî nekirine û li hember revandina va zarokan jî bêdeng e. Yanî di vir de em karin çi bêjin? Çi şirove jê tê kirin? Tu zanî mamosta di tişta tê xuyakirin yek jê heddek ji Mezlûm Ebdê re heye dikarê fişarê bike û xutûtin sor hene wa xutûtê sor nikarê derbas bike ev yek û ya di duwê ya herî girîng jî ji van xutûtê sor re yanî bi rastî Dê xuyakirin û no tebeqek hişk heye, ew tebeqa weke tu bêjî ya gelekî destê kwîr e di hindir wê civata heger Qesedê bê, heger PYDê bê, heger ewan hebin yanî girêdayîne cîhazê emniyê Qendîlê yek û a di duwa ew rêxistinên ku Qendîlê kirine weke destek di her çarparçeyê Kurdistanê de hene ev tiştê weke ciwanên Şoreşger ne li Sûr Kurdistan ne li Rojava tenê hene. Di hundir wê Tirkiye de mev îsabat û tiştê berî du roja sê roja bîranîna şehîdkirina Tahir Alçî bî li ew parêzgeh yanî yê muhamî. Ma ew jî kî ew kirbî ne ew jî rengek ji rengê ciwanên şoreşgêr ê ku di hundir wê Kurdistana Tirkiye de. Fe mesele di baweriya min de ne emza Umam Mutehîde û ne tiştik jî nikarin wê nekarê tesîrê li biryar û daxwaza ku îro de weke dibêje destê herî girîng û kwîr di hundir wê laşê PYD'ê bê, Qesed bê an di menzûmê tevî de li ser her parçe çar parçeyî Kurdistanê wek lêştika zarokan min ji te re got an wek her yekî destekî dikişînê ew dest jî Her bi talî meselen wan xorta wê wa be van zarokayê wa berdin wê car dî meselen yanî ji bo bêhtir rûreş nebin bêhtir di cîhanê de û di civatê de bêkêr nebin wê werin meselen gavekê wê Mezlûm Ebdê bavêjê va zaroka berdê weke rûşiştinekî bike lê gelo ma ku ji binkî ve vê meselê rake. Dikarin bêjin ku Mezlûm Ebdê weke em bêjin wecihekê ji bo perdepoşkirina binpêkirinên pkk. Ji bo spîkirina karên ne di rê de yê ku ew dikin. Ew dixwaze wextê ku kêr wê bigihê ne bes laşê wan, nava hinavê wan, tu dibînî wê werên wê werê gavekî bavêjê wê mesela emrekî bidê wa bes gelo ma çima wa biryarê ku em ze kirîn û van tiştê ku niho piştî wa digirin û vê şoşeranê çêdikin çima nûka wa berdidê çima ji bin ji binkî ve vî tiştê qut nake ev yek ya di duwa min got te girêdayî ye jî di sîraatê di hundir wê wa de. Îro wa bivê wa nevê gelek seriyê wan çêbîne. Gelek tewecuhê wa çêbîne. Ew pêşeroja xwe ew hemî jî gihane babetekî pêşeroj pêşeroj li cem wa taze hatiye xuyakirin. Îro di xaçerêk li pêşiya wa hene. Yan wê vegerin bi nîzam re wekî ku Bayik gotî îstîlam û teslîmê emanetî vegerînin û yan jî gelek ji wan wê vegerin Qendîlê û ya herî Ya herî girîng jî civat piçekî roj bi roj civat weke em nabêjin rûyê qayîm bîye dibê, em dibêjin curet di civatê de çêdibê, Baş e êdî dengên mamosta derkevin Welîd xurtî eger dibêjin ne ji eger wan. siberojê weke tu dibêjê dema ku erkê xwe bi cî kirin gelek ji hev vegerine Qendîlê bêhtir e anekê ku karî nemênê. Baş e çarenivîsa va zarokên Kurdan ev hemû binpêkirinên ku hatine kirin, kuştin, terorkirin, binçavkirina ku hatiye kirin encamderên wan wê çawa pêşerojê de werine sizadan, kesûkarên qurbaniyan wê bi çi rengî mafê xwe wergirin? Tu zanî mamosta, pirsa te bi rastî gelekî bersiva wê û demekî gelekî dirêj dixwaze lê mirov dikare bi kurtî bêje dîrok ti carî tişta ji bîr nake û wan dizanî gelek gelek cara di dîroka me çîrokê me yê kurdî de dibêjin rêya çûn û nehatê heye. Di baweriya min de ew gelek ji wan şerîhek baş ji wan gihaye wê babetê ew dizanin yanî riya war ew ketine di rêkê de yanî ne çûn Ne hatin ji Sûrî ji wa re heye û heta hundir wê vegerin Qendîl jî wê nebê. Ji ber welê ez tim nêrîna me heye cira Sûrî ku îro niho. çekdarî bê rawestandin û gelek aloz bêne rakirin jî lê wê derî vekirî bê ji dehê salan re ku çi kesê ku tişt kirî teban dîrok her tiştkî venaşêre û çi tiştê ku veşartî jî hatî kirin wê ew tişt bêne belîkirin. Yanî du nimûne Behzad Dorsin wê û Behzan Dorsin û hevalê wî wê neyên hindakirin. Fuad Îbrahîm hakeza xwîna Nesredîn Birhik her berpirsyar hene di van babeta de sedê xortan yê ku îxtîtaf kirin, yê ku hatîn kuştin, yê ku îxtiyal bî, yê ku ketîn di zindana de. Yanî nimûnek ez heta sax im tecrûba min bi îtîqalê re du kes hene Musaedikî Emn Siyasî û Elî Mexlûf rojek di jiyana min de mabe ez ê mehkema Hiqûq el-însan stars bo ku ez li ser wan rakime. Fe gelek kesê me jî hene, ev kesê he jî wê bêne berpirsyar, yê weke Aldar Xelîl bêje wela çûme li hepsa gerama nizan an min çi kiriye an gotinê çewte yê civata bêjine, xelk wê rojek bê dawê lê bike û wê bikişîne mehkema ku mafê vî van ser zimandirêjiya û destdirêjiya jî bide yanî. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Welîd Hec Ebdulqadir ji Dubey ku tu min re bûyî gelek spas. Sibe 5 sal bi ser şehîdbûna Selah Yûnis Bavê Kovan re derbas dibin ku di zîndanên PYD de rastî nexweşiyê hat û piştî serbest berdanê bi demeke kêm jiyana xwe ji dest da û şehîd ket. Sal û zeman derbas dibin, lê kar û xebata gelek qehremanên Kurd di ber doza gelê xwe de qet nayên jibîrkirin. Piştî sê mehan ji mirmilaniyê ji nexweşiya penceşêra serî ku di sê mehên di zindanên PYD û rêveberiya wê ya li ser Rojavayê Kurdistanê hatî sepandin de raserî wê hatibû, Roja pêncê meha duwazdehan ji sala 2016an xebatkarê Kurd Selah Yûnis jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Selah Mehmûd Seîd Yûnis ji dayikbûyê gundê Til Hebeş yê ser bi bajarê Amûdê ve ye lê Rojavayê Kurdistanê sala 1968 an ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî, amadeyî û navendî li dibistanên bajarê Amûdê kiribû. Xêzandar bû, çar keç û kurekî wî heye. Şehîd Selah ji nişteciyên bajarê Amûdê bû. Cihê xwe di refên rêxistina Amûdê de ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wekû endamê Encûmena Herêmî digirt. Li ser dirêjehiya temenê xwe kar û xebat di ber doza Kurdî û rêbaza Barzaniyê Nemir de di nav desteyên PDKS'ê de dikir ta ku endamtiya Encûmena Herêmî bi dest xistibû. Di sala 1987 an de tevlî refên partî bû. Sala 2012 ta 2013 beşdarî di xola amadekirina kadirên siyasî de yên PDKS'ê li Herêma Kurdistanê kir. Yek ji sazînerên Dezgeha Barzanî ya Zanistî û Zanyariyê bû û ji ber karê wî yê berçav pênc caran ji aliyê sîxoriya rejîma Sûriyê ve hate girtin, cara şeşan jî li ser destê çekdarên PYD'ê hate binçavkirin. Di sêzdehê meha heftan de ji sala 2005 an li ser destê sîxoriya rejîmê û ewlehiya siyasî bi tometa belavkirina nûçeyên nerast ku zirarê digihînê rejîma Sûriyê ango şêwexistina dewletê hat girtin, ji girtîgeha Şaxê Feyha yê sîxoriya rejîmê re hate veguhestin. Piştî salekê ji zindankirinê serbest hate berdan. Her wiha ji aliyê hêzên ewlehiya leşkerî ve di 28 meha şeşan de ji sala 2006an bi tometa belavkirina belavokên Kurdî hate girtin. Di 21 meha duwazdan de ji heman salê serbest hat berdan. Di destpêka Gulana 2007an de jî bi tometa sixêfdana Serokê Rejîma Sûriyê Beşar Esed hate girtin. Piştî 20 rojan ji zindankirinê serbest hate berdan. Di heftê Sibata 2007an de jî ji aliyê Serkirdayetiya Polîsên Hesekê ve bi tometa tevlîbûnê di nav komeleyeke siyasî de û pêkanîna pirsgirêkên mezhebî hate girtin. Her wiha di pazdehê meha nihan de jî sala 2010an bi tometa beşdariyê di komên tevlîheviyê de li dijî biryarên desthilatdariyê hate girtin. Di çarê meha şeşan de sala 2016an ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. Proseya revandina wî jî di riya çar otombêlên van û sê otombêlên din yên PYD ve di êrîşeke hovane de girtine bi ser mala Şehîd Selah de û bi tometa tevlîkirina ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşmergeyên leşkerê roj ew revandin. Xebatkarê tekoşer Bavê Kovan sê mehan di girtîgehên PYD de mabû. Tevî têkçûna rewşa wî ya tenduristî ku di encama krîzeke damarî de roniya çavê xwe ji dest da. Tevî wê rewşê jî PYD mercên giran li pêş serbestberdana wî danî. Her wiha ji ber rewşa nebaş ya girtîgehên PYD ku yek ji wan pêştir embara semada kîmawî bû ku bandoreke xirab li ser tenduristiya mirovan dike, şehîd lê hatibû zindankirin. Piştî ji destdana ronahiya çavekî wê, rewşa derûnî û ya tenduristî ku raserî wan hat, malbata Şehîd Selah Yûnis bi neçarî bi mercên PYD'ê razî bûn. Di beramber de mala Şehîd Selah wekû merc desteser kirin ta ku ew di şeşê meha nihan di sala 2016 de serbest berdan û rê danê de berê xwe bide Herêma Kurdistanê ji bo wergirtina çareseriya bizîşkî. Li Hewlêrê jî piştî pişkinînê ji aliyê bizîşkên Herêma Kurdistanê ve diyar bû ku girêkeke penceşêrê di serê wî de çêbûye. Piştî demekê ji wê nûçeyê li Nexweşxaneya Rizgarî li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ku di sala 47an de bû ji temenê xwe, jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Bi şehîdbûna xwe xebatkarê Kurd Selah Yûnis tevlî karwanê pakrewanên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û rêbaza Barzaniyê nemir bû ku li ser destê PYD'ê hatine terorkirin û şehîd bûne. Doseya tawan û kiryarên PYD'ê her dimîne li benda rojeke sizadanê li pêş dadgeheke navdewletî yan jî dadgeheke rasteqîne ku ji aliyê gelê Kurd ve hatibe hilbijartin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nûçeya koçbarkirina xebatkar Xalid Meşayix belav kir. ENKS'ê koçbarkirina kurdperwer û xebatkar Xalid Meşayix di temenê 84 salî de ragihand û biryare ku pêşwazî li termê xwedêjêrazî Xalid Meşayix li Kurdistanê were kirin ta ku di rêya dergehê Sêmal Kara bo Rojavayê Kurdistanê were veguhastin û li bajarê Qamişlo bi xakê were spartin. Ji ber derengketina barîna baranê Kurdin Rojavayê Kurdistanê zêwan çê dikin û mêja baranê dikin. Me zêw çêkiriya ji bo Xwedê, ji bo rehmê ji me re bişênê. Me rojî girt û me li mêja baranê kir û û niha me zêw çêkiriya. Me got Xwedê Teala ji xezeba me li me hatiye xezeb belkî li me werê rehmê. Înşallah Xwedê Teala wê li me ê rehmê û ji bo va teyrka û ji bo va heywana me helê kevirê de na. Me zêw çêkiriya û Xwedê Teala bide xatirê wa. Em îro ji gundê kevirê de nana em lev gihane hevdû. Îro em ê zêwê din Xwedê Teala kiriye me helî sal du sala me çar û rojî girtin û deh me li mêja baranê kir û îro em ê zêwê din miletê kevirê de ne hemû hazir e li vê derê û em hêvî dikin yê dengê me bigê de dua ji me re bikin dua ji ummeta Muhammed û evdê Xwedê re bikin ku baran li vê mintîqa me û li dinyayê tev de were. û hêviya me Xwedê Xwedê Xwedayê dilovan e ku rehmekê li me bike û em spasiya ke ehlê kevirê de nadikin ku wacibatê xwe rabûn çar roja rojî girtin mêja baranê deh kirin îro zê û zêwa xwe va danînê niha belişnê dixwin. Bi vê ayê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Bi amadebûna Serok Mesûd Barzanî Kongreya Revenda Kurdistanî li Hewlêrê birêve çû. Doktor Ebdulhekîm Beşar dibêje ENKS êş û azarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê gihandine Amerîka û Rûsya û Ewropa. Grûpên çekdar di birîna darên zeytûnan de berdewam in û herî dawî 600 dar li Efrînê birîne. Ji ber derengketina barîna baranê Kurdên Rojavayê Kurdistanê zêwan çêdikin. Her şad bin.